Ay burada bunu tiştiydim ya ben. Li Tirkiyeyê di 28 berfanbara 2011 de li gundê Roboskiya ser bi bajarê Şirna Xebakurê Kurdistanê çar Kurd ku 22 kes ciwan zarok bûn dema ji bo pêdiviyên xweberê xwe dabûn Başûrê Kurdistanê di riya vegerê de ji aliyê firokeyên artêşa Tirkiye ve hatibûn qetil kirin. Tevî ku bi dihan sal li ser vê qetlyamê derbas bûye jî hêj ev bûyer bi temamî nehatiye zelalkirin û kesên berpirsiyar nehatine sizakirin. Piştî 11 salan parlamenterê CHP'ye Enqerê Levent Gök, ku ji roja destpêkê hetanha şoplerê qetliama Roboskiyê bi navê Roboskî rondikên Qelebanê pirtûkek nivîsandiye. Nivîskarê pirtûkê Gök bi delîlan di pirtûka xwe de dinivîse ku agahiyê hemû rayedarên dewletê ji wê qetlamê hebû, ber wê çendê tê xwastin ku ev bûyer temamî bêgirtin. Yaptığım araştırmalar Piştî lêkolînên berfireh ên çend salan di belgeyên ku gihiştine berdestê min de her tişt eşkere ye. Di serî de agahiya sererkan û Wezîrê Berevanî, Serokê Îstixbarat û Serokwezîrê wê heyamê Recep Tayyip Erdogan ji vê qetlyamê hebû. Ji ber ku fermana bombebarankirinna welatiyan di civîna Lejneya Ewlehiya Netewî de hate dayîn û hemû rayedarên dewletê jî di vê civînê de bûn. Ji ber vê çendê ji bo ku rayedarên dewletê neyên sizakirin, desthilatê AKP dixwaze vê dozê bi temamî bide girtin. Levent Gök dibêje di desthilatdariya wan de karê wan yê serekî dê zelalkirina ev bûyerê be û serokê wan yê geştî jî soza zelalkirina vê bûyerê daye. Genel Başkanımızla yaklaşık 2 ay kadar önce Roboski'ye gittik. Serokê me yê giştî di mehberiya niha di serdana xwe ya bo Roboskiyê de soz dabû malbatên Roboskiyê ku ew bûyer bi her awayî dê bê zelalkirin. Bêguman di dema desthilatdariya partiya me de jî karê me yê sereke ew e ku em dosyayên vê qetlyamê ji refikên tozgirtî derxin û berpirsên vê qetlyamê bînin pêşberî edaletê. Levent Gök diyar dike ku bi armanca ku edalet bê Roboskiyê ev pirtûk nivîsandiye û ew ê heta dawiyê jî li pey vê dozê be. Roboskili aileler adaleti Herî zêde malbatên me yên Roboskiyê edaletê heq dikin. Roboskî ciyê ku herî zêde qêrîna edaletê lê bilind dibe ye. Ev bi salan e ez diçim Roboskiyê û yek ji şahidê êş û rondikên wan dayikanim. Ji bo ku edalet bê Roboskiyê ew qetlyam neyê ji bîrkirin û wek delîlekê min ev pirtûk nivîsandiye. Her wiha di çarçoveya helalî xwastinê de serokê giştiyê Partiya Komariya Gel CHP Kemal Kılıçdaroğlu jî di çarê tebaxê de serdana malbatên qurbaniyên komkujiya Roboskiyê kiribû û li vê derê soza ronîkirina wê bûyerê û sizakirina berpirsyaran dabû malbatên qurbaniyên Roboskiyê. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.